Gelî bisilmana Rabbul Alemin di ayetekê de dibêjîtin Ewelem yesiru fil ardi feyanzuru keyfe kana aqibetu lezine min qablihim. Rabbul Alemin di vê ayetê de bû me behsê hindê diketin ku em sehkeyne qewmê berê xwe evêd ku zulm û teedayî kirî evêd ku barî bi Rabbul Aleminî neînay evêd bêemriya Rabbul Aleminî kirî kanê aqibeta wan ya çawa bû. Bi hindê bû me dibêjîtin sehkenê de em bi xwe ders û ibreta jê werbigirîn. De ew xeletiya ew keftîne tê de û bûye sebebê uquba de em van xeletiyê te dubare nekeyne vel dev xwe. Ev qissetê ku di Qur'anê de hatî Rabbul Alemin bêjîtin de em hizra xwe tê de bikeyn û bi xwe îstîfade jê werbigirîn. Ev qewmê he ku Rabbul Aleminî gelek cara behs kirî di Qur'anê de qewmê Ad e ku pêxemberê wan Hud aleyhisselam bû. Ev qewmê he Rabbul Aleminî gelek ni'met gel kiribûn. Ev qewmê he Rabbul Aleminî gelek desthilat dabû vê qewmê he. İreme zâtil imad elletî lem yuxleq misluha fil bilad. Wekî vî qewmê he nehatbû çêkirin çi serdema de. Evan qewmê he hindek avahî çêdikirin ku digojnê zatul imad gelek mikum û gelek hêz bûn. Gelek ev qewmê he bi nav dinyayê de çûbû xwarê û hemû xema wan ev dinya hebû avedan ken qiyameta xwe ji bîr kiribû. Ev qewmê he gelê Musulmana piştî Nuh aleyhisselam desthilat şiklekê am kev bû destê vî qewmê he. Piştî qewmê Nuhî û piştî nemana Nuhî aleyhisselam ev te desthilat darê vê dinya hebûn. Ku Rabbul Alemin bêjîtin wezkuru iz cealekum xulefaa min ba'di qewmi Nuh. Ku qewmê Ade piştî Nuh aleyhisselam vê erdê heda yê ciyay. Rabbul Aleminî piştî van vê qewmê he bê emriya Rabbul Aleminî kirîn Hud aleyhisselam bû wana virê kir wekî pêxember da bîrewana bîn teve. Dewana hişyar ketin ji wê guneh û wê zulm û wê teedariya ew tê de dijîn. De Rabbul Alemin bi wana hêcetê nehêlîtin roja qiyametê û bêjin me nezanî. Rabbul Alemin ev pêxemberê he bi wana virê kir û ev pêxemberê he gelekî yê bi rehm bû digel wana û nesihet kirin. Gote wana ubelligukum risalati Rabbi ez ê peyama Rabbul Aleminî gehîn me hewe ve ene lekum nasihun emîn ez bû hewe nasihetkerekê emîn im. Belê gelê Musulmana bîrewana hîna ve tewbe û îstîğfarê ku tobe bikin ji van gunehê ew tê de dijîn. Ve ya qewmî istagfirû rabbekum thumme tûbû îleyh. Gote ey qewmê min daxwaza guneh jê birnê bi xwe bikin û bo lay Rabbul Alemînê bizivirin. Yursilis semâe aleykum midrara. Rabbul Alemin dê ni'meta digel hewe ketin. Dê li esmana bo hewe baranê barînîtin. Ve yezidkum quwweten ila quwwetikum ve la tetevellew mujrimîn. Rabbul Aleminî gote vê qewmê he ku bi rêka pêxemberê xwe gote hîn tobe bikin. Kayîn çend vê gavê bi dest helatin û bi quwetin dê hêşta Rabbul Alemin quweta hewe zêde ketin. Dê hêşta Rabbul Alemin ni'meta xwe ser hewe timamtir lê ketin. Evî qewmê he barî pê nehîna. Dîsa pêxemberê Xwedê Hud aleyhisselam bîra wana bi ni'metê Xwedê îna ve ku digel wana kirî. Emeddekum bi en'amî we benîn. Pêxember Hud gote wana Rabbul Alemînî gelek heywanet yê bo hewe musexxer kirî û yê destê hewe da ji vî malê he. Eyalekê boş yê daye hewe. Ve cennatî we uyun gelek baxobistanê geş û xoş yê tijî fêqî û hewesa kanî û rîbar gelek yê daye hewe hîn ji ni'metê dinyayê pêtivî çi nabin ji van tiştê he. Hîn jiyaneka xoş yê dijîn xela û bir sêv bi ser hewe da negirtiye. Ev ni'metê te bila li bîra hewe bin û bê emriya Rabbil Alemînî nekin. Ev vî qewmê he gelî Musulmana gelek me gotî bi dinyayê ve dimijîl bûn. Heta gehişte hindê Hud aleyhisselam rexnê li wan bigirîtin sera çi ku her girek ku cihekê bilind dît ba daçin xaniyekî û qesrekê li wê rê ava kin. Etebnûne bi kulli rî'in ayeten te'bethûn. Her cihekê bilind bîtin hîn çin qesrekê û tiştekê wesayê mezin li wê rê çê dikin û hîn li wê rê bi xwe yariya û tirana bi hindekê dî dikin û hewceyî van xaniyê tew vê mesafe hewe he hewe nîne hîn vê şûla he dikin. Hîn hinde pê ve mijîl bûyî hewe qiyameta xwe ji bîr kirî. Ve tettexidûne mesani'a leallekum texludûn. Hîn wa xaniya wesa di ber re çin û wesa çê dikin ke ennema hîn jê naderkevin. Mirim ser hewe de nahêtin û hîn dê her di wan xaniyê teve bin. Van avahî û qesrê teve bin. Nexêr. Wesa nîne dê bar ken û dê ji vê dinyayê çin. Herwesa bîra wan îna ve ku hînê zulmê dikin. Vê zulma he bes ken û vê zulmê neken ve îza bataştum bataştum cebbarîn. Hîn gelek bêrehm in gel wan evê tewa divêtin zulmê lê bikin. Çi rehm dilê hewe de nîne û hîn gelek zulmeke mezin wana dikin û heqê wana dixwin. Eva evê qewmê he tira neve gote pêxemberê xwe her wekî ke ennema çawa em dibêjin tu bû dîwarekî diaxivî. Sewaun sewaun qalu sewaun aleyna eweazte em lem tekun minel waizin. Gotê ferqe nîne tu va nesîheta bikey û nekey em guhê xwe nadeyne te. Her wekî te bû me negotî û tu bi xwe dibêjî. Ev bû caba vê qewmê hebû pêxemberê Xwedê. Ev bû dîvçûna vê qewmê hebû emr û fermanê Rabbil Alemînî û serpêçiya fermana Rabbil Alemînî kir. Û gote pêxemberê xwe vê qewmê he inna lenerake fî sefahe. Em te dibînîn haşay pêxemberê Xwedê gotê em te dibînîn tu mirovekê gêl û bêeqlî. Ve inna lenazunnuke minel kazibîn em hizir dikeyn tu direwa dikey haşa. Eva tu dibêjî ku ez ê ji dev Xwedê bo min wehî têtin û û qiyametek ya hey û eva hîn diken hîn dixeletin ku tê em bawer ji te nakeyn. În neqûlu illa i'terake ba'du alihetina bisû illa gote pêxemberê Xwedê Hûd aleyhîsselam eve illa alîhêt me û xwedawendêt me illa tiştekê bi serê te înay tu wisa yê dîn kirî tu va axifnê te dibêjî. Heta bi serîhê gotiye em îmanê bi te naînîn Ve ma nehnu leke bimumînîn gotê xilas em îmanê bi te nayînîn tu bêjî û nebêjî û nesîheta me bikey em guhê xwe nadayîne te. Rabbil Alemin bêjîtin fe emma adun festekberu fil ardi biğeyril haq. Evî qewmê he xwe di erdî de mezin kir bê heq. Ew hin desthilat Rabbil Alemînî nedabû wana ku ew bigihene wî heddî ji mezinahiya xwe ew baweriyê bi Rabbil Alemînî neyînin. Ve qalu men eşeddu minna quwwe. Quweta wan gehişt bû hindê heta gotin men eşeddu minna quwwe. Ma kesek ji me bi quwettir heye? Kesek heye xwe li ber sîngê me bigirîtin û bêjîtin min quweta hey beramberî me. Rabbil Alemin bêjîtin ewelem yerew ennallahe ellezî xeleqehum huwe eşeddu minhum quwwe. Erê ew nizanin ew nabînin evê ku ew çêkirîn. Evê ev quwete daye wan e ew ji wan ev quwettir e ku Rabbil Alemîn e. Erê ew çawa li beramber Rabbil Alemînî hosa cir'et axivin û dibêjin kes heye ji me bi quwettir bîtin û kes heye di ber me re baxivîtin. Ve kanû bi ayatina yechedûn Rabbil Alemîn bêjin evê evinê te cihûd kir bi ayetê me. Cihûd ew e ku dil de tu bizanî heqî ye û tu li dîf neçî. Zanin ev e pêxemberê Xwedê ye belê Xwe mezinkirina wan wel wê rêkê nade te wan ew îmanê bînin. Heta gehiştîne wê heddî teheddiya pêxemberê Xwedê kir. Teheddiya Hûd aleyhîsselam kir gotê fe'tîna bîma te'iduna în kunte mine's-sadiqîn. Heke tu rast bêjî ku eger em bariyê neînîn dê Rebbil Alemîn me ezab detin û dê me şermizar ketin gotê bila ew bihêtin eva tu me pê ditirsînî ka dê çi key. Ka çi ji te tê bi xwe bike û em ê li hêviya te û ev e tehediyeke. Tehediya pêxemberê Xwedê kir ku Rebbil Alemînê li pişta wî. Pêxemberê Xwedê Hûd aleyhîsselam ji wan re bêhêvî dibîtin û îmanê nayînin. Bêjte wan e Innî uşhidullahe weşhedû ennî berî'un mimma tuşrikûn. Gotê ez Rebbil Alemînî dikeme şahid û hîn jî şahid bin Ez yê berî me ji wê şirka hîn encam didem bo Rebbil Alemînî û hewa bi xwe hindek Xwedayê dî danayî û hîn îbadetê wan dikin. Min dûnihî fekîdûnî cemî'en thumme la tunzirûn. Eve jî teheddiya vî pêxemberê hebû bo vî qewmê he. Û mezintirîn mucîze bû nîşe wana dayî heger têgihiştban. Gote wana hîn hemî xwe kom kin û hewa çi divêtin bi serê min bînin. Ez jî dê li ber sîngê hewa rawestim. Evê digotî men eşeddu minna quwwe ku kesek ji me bi quwettir nîne. Evî pêxemberê he ku pêxembereke axlebet evê zeîf û bêdeselat dîf vî pêxemberê he dikeftin. Evê ku çi desta dane û evî pêxemberê he jî teheddiya wan kir gotê hîn jî hemî xwe bikene êk û ka hewe çi divêtin çi destê hewe de heye hîn bi serê min bînin texsîriyê nekin. Eve jî meztirîn mucîze bû bi vê hemî deselata xwe ve neşiyane. Çend şexsekê dikêm û pêxemberê Xwedê Hûd aleyhîsselam belê po her bawerî neîna. Înnî tewekkeltu alallâhi rabbî ve rabbekum. Min bawerî bi Xwedê îna. Û min tewekkula xwe dane ser Rebbil Alemînî ku Rebbê min e û Rebbê hewe ye jî. Piştî ev tehediya he vane beramberî yek kirî, Rebbil Alemîn hewala pêxemberê xwe hat û zanî ev qewmê he baweriyê nayînîtin, ev e aqîbeta wan kesaye yê bê emriya Rebbil Alemînî dikin. Ev mujtemeyê ser da çîtin karê çawa Rebbil Alemîn uqûbe detin. Rebbil Alemînî piştî ew hemî xweşî û bax û bîstan û av û kanî li def wan e dimişe. Ew hemî qesr û qusîr û xweşiyê ew tê de cîn Rebbil Alemînî bi wan nehêla. Çend saleka serêk Rebbil Alemînî baran jê qet'e kirin. Rebbil Alemînî baran jê qet'e kirin û hêdî hêdî jiyana wana nexweş bû. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. Piştî çend sal borîn û evêt he twasa bûn wextê Nexweşî û tengavî gehiş ba newana da hewalê xwe gehînine Xwedê. Virê kirine Ke'bê wefdek da biçin bes dua bikin bo wana baran bên. Ku bes Rebbil Alemîn bo wana baranê bibarînîtin. Evê te wextê çûy dîtin qewmê wan yê li çaverê ku hindek evir hatin. Gotî eve duayê wana qebîl bûn û haşa kirine hewal Hud aleyhisselam direw kir û Hud aleyhisselam direw kir. Eve baran jî bo me hatin û çi bi serê me nehat. Çi ezab bo me nehatin. Ya ji wan eve ew be ev evrê wana dîtî dê baranê bo wana barînin. Hud aleyhisselam ha ji wana bûyê dibêjinê ku çi bo me nehat ji ezaba te behs kir ku dê ezabek bi serê me hêtin. Eve evr jî hatin û dua qebîl bûn û dê baran hên. Hud aleyhisselam gotê bel huwe mestaceltum bih. Eve ewe ewe hewe ecele lê dikir. Hewe lez lê dikir gote min padê eva ku tu rast bêjî bila ew ezab serê me bêtin eva tu dibêjî dê li def Rebbil Alemînê ezabek bo hewe hêtin. Hud aleyhisselam gote heve ew ezab e. Dê bînin dê çi bi serê hewe înîtin ev evirê hew ev barana hîn dibêjin dê hêtin. Gote wana rîhun fîha ezabun elîm. Bayekê digel vê ewirê he hey Ku ezabeka dijwar ya digel vî bayê he dihêtin. Ma tezeru min şey'in etet aleyhi illa cealethu kerremîm. Rebbil Alemîn bêjtin ev hewayê he yê wesa bû ev bayê he ku heft roj û heft şeva ev bayê he serêk bû vî qewmê he hat. Seb'a leyalî we semaniyete eyyamin husuma. Heft şev û heşt roja serêk ev ev bayê he dîv êk ev bayê he bi serê vane hat û her tiştekê gehiş bayê ku ba vî tiştê he bi telefînîtin ji nav bir êk ser ev bayê hendê bi quwet bû. Sexxeraha aleyhim seb'a leyalin we semaniyete eyyamin husuma fetera el-qewme fîha sar'a keennehum e'cazu nexlin xawiyeh. Ev bayê he hindiyê dijwar bû wextê bi serê vî qewmê he hatî. Mufessir dibêjin evî bayê he ev mirovê te red kirine esmanî û ser û ser erdî dikevtine ve ev mirovê te wekî Rebbil Alemîn dibêjîtin tilê dareka xurmê tu bikevîte wêrê yê hişke û çi rehtê nîne û yê dirêjkiriye xwe nalivlivînîtin evê te wextê ji esmanî tatine xwarê bi erdî dikevtin aha hosa hişk dibûn û ji nav çin û tîlak çûn. Belê gelê bisilmane eve aqîbeta wan qewma ye evêt ku bêemriya Rebbil Alemînî dikin. Ew qewmê ku hemû qewma wan ev dinya hebîtin ser hesaba dînê Rebbil Alemînî. Ew mujtemeyê ku fesadet û zulm û xirabî û pîçatî nav de mişet bin Rebbil Alemîn dê uqûba bo virêketin. Hindek cara Rebbil Alemîn wa uqûbata virêdiketin ku însan hest pê naketin. Uqûba ji hemiyê meztir ew e ku tu hest bi hindê nakey tu yê di gunehekê de jî û tu tewbe bikey û li Xwedê biziviriyê ve. Dê ser vê ê ku dua xwe mirî û dê bo lay Rebbil Alemîn zivirî. Ev e meztirîn uqûbe ye ku însan hest pê neketin ku însan yê di xeletiyê de cîtin û tewbe neketin. Ew qewmê ku vî ser vî destûrî bi rê ve çîtin ev e sunneta Rebbil Alemîn niye dê hosa ezab detin. Ve ma huwe mine'z-zalimîne bibeîd. Ev new'ê uqûbe û ev uqûbêt ku bi cemaî Rebbil Alemîn bo qewma bi rê diketin ji însanê zalim ne ya dîr e. Însanê zalim ne ya dîr e ev he. Em da sehkeynê bi xwe ders û ibreta jê wergirîn wekî Rebbil Alemîn bêjîtin Elem tere keyfe feale rabbuke bi'ad Ma hewa nedît kanê Rebbil Alemîn çi bi serê vî qewmê he îna qewmê Ad piştî ku fermanê Rebbil Alemînî li erdî dan û barî pêxemberê xwe neyînay û zulm û fesadet nav wan de mişebûy. Eve mesîrê her qewmekê gelî bisilmana yê tobe neketin û li xwe nezivirî teve Rebbil Alemîn dê uqube detin. Ez duaş Rebbil Alemîn kem Rebbil Alemîn gunehên me bixefrînîtin. Me bi zivrên te ve dînê xwe vê zulm û needaletî û gendeliya di nav me de raketin. Vê xirabiya di nav mujtemea me de belav Rebbil Alemîn kêm ketin. Van xirabiyêt ku nav malêt me hemiya de hey, însan pê ne hesîtin ku yê di xeletiyê de cîtin Rebbil Alemîn me jê bide te paş, me serferaz kitin dinyayê û qiyametê.